Di heştê meha yazdan de Çiyayê Şengalê li rastî êrîşên DAIŞ'ê hat. Di trajediyeke mezin de ku kêm caran di sedsala 21ên de bûye, xelkên Şingalê bi hezara ketin destên DAIŞ'ê û li ser destên milîtanên DAIŞ'ê hatin kuştin û jinên wan jî li Reqayê û Mûsilê hatin firotin. Bi hezaran jî di riya korîdora mirovahî re derbasî Rojava bûn. Lê careke din korîdor hate birîn û bi hezaran mirov jî ber bi çiyê ve hilkişiyan û li wir hatin dorpêçkirin. Tenê alîkariyên mirovahî di riya ezmanan re digihişte kesên hatibûn dorpêçkirin li serê çiyê. Bira navê me Hecî Elyaşem o. Ez ji gundê Xanesorê. Ez sê meha heşt piştî êdê DAIŞ hat kete pê me em revîn. Em hatin çay Şingalê. Heta niha ji aliyê şerqî heta yê xerbî her du çay Şingalê cemaetê Dêzdiya ametin ne ezib tinê yek çekdar hemû çend cemaetê Dêzdiya hemû weke me şêrdeyna. Di operasyona rizgarkirina Şengalê de a dawî riya alîkariyê vebû. Kamîra Dengê Emerîka gund û derdora Şingalê şopand. Gund vala ne ji mirovên xwe. Xelk mal û milkên xwe li dû xwe hiştibûn. Dîwar bûne dîmenê şopa DAIŞ'ê, slogan û navê dewleta El-Bexdadî li ser hatibûn nivîsandin. Li serê çiyê mirov di çadiran de serm û seqama zivistanê derbas kirin. Ji kamîra Dengê Emerîka re danîn ziman çawa zarok ji serma dimirin. Mem xideyê nema nexweşî bû serma bi serma dihat. Ev piçûk ne rojane ne kêmî da 15 mir piçûkê kiçok zarok kiçok. Û xit nexweşî da xwarin ney hemû nexweşiyê da bûn. Rewşa we vir çawa we çawa dikir gava rê hatibû girtin gava DAIŞ'ê rê girtibû. Zehmet bû min ber xwe sekinî bûn û me jî şerê xwe dikir û û em jî ber xwe sekinî bûn li Kersê li ba Amûd li derê Şingalê em jî ber xwe sekinî bûn wela cihgî em cihgî em birçî bûn wextê rê hatiye girtin. Cemaeta Xetarê ev xêrat anî bi xêra navê xwe da van balagasî jê da. Ev deverê hankê berê DAIŞ giya bû vê derê ya na? Na, DAIŞ ser derê negehişte derê gêlî. Nekete di ciyê de DAIŞ. Ev li kê par li berê li vir bû? Yanî bi ke ti hêz kî hatibû vê derê? Berê herê zidî bûn em ne hêzek bûn. Bes qefekê berî hema hatin. Bi lez alîkarî derbas bûn û di nav alîkariyan de lîskên zaroka hebûn û zarokên dûrpêçkirî diketin pêşbirga bi destxistina lîskan. Mîna ku dixwestin ji me re bêjin ku ziyana psîkolojî û tirs ji birçîbûn û sermê zehmettir bû. Ji xwe rewşa mirovahî jî yanî di astek teng de bû dema ev devera hankê hatibû dorpêçkirin ji ber DAIŞ'ê hemû riyên ku tên vê devera hankê hatibûn birîn nikarîbû ti alîkarî derbasî vê de bibe. Zana Omer Dengê Amerîka ser çiyayê Şengalê.